هەوڵدانên wêrankirin û xerakirina goristanên şehîdan herdûm dikevînerin hêşeherî dawî li Minbicê hewla wê hate dayîn ku gor bi erdê re bibin yek. Loma hewl têye dayîn ku cenazeyên şehîdan ji goristana Minbicê ber bi goristana şehîdan li Kobanê bêye veguhestin. Di rojên dawiyê de ji aliyê rêveberiya Minbicê ve hewldan hebûn ku goristana şehîdan bi erdê re bikin yek. Ji ber van nêzîkatiyan gelek malbatên şehîdan cenazeyên zarokên xwe ji goristanê derxistine. Ji ber vê yekê ji aliyê komîteyeke taybet ve xebatên derxistina cenazeyên şehîdan ji goristanê dest pê kir. Ev xebat piştî hevdîtinên bisaya malbatên şehîdan a Kobanê re û aliyên peywendîdar re hate kirin. Biryar hate girtin ku cenazeyên şehîdan yên mane ji bo goristana Şehîd Dicle ya Kobanê bêye veguhestin. Duh bi beşdariyeke hevbeş ya hêzên ewlekariya hundirîn a Kobanê 10 cenazeyên şehîdan ji bo Kobanê hate veguhestin.